Allahumma Rabbena la teda' lena zenben illa gaferteh. Ya Rabbî tu gunehekî ser me nehêlî illa tu wî gunehî efû bikî. Ve la hemmen illa ferecteh. Çê kerb û keserek hebê tu rakî. Ve la deynen illa qedeyteh. Çi deynê hebê tu ser me rakî, çareser bikî. Allahumma ixfir lena zunûbena ve îsrafena fî emrîna. Tu gunehê me efû kî, sûc û qusûrê me jî bibhûre ya Rabbel Alemîn. Gelî birayên ezîz ê hazir û ê ku me temaşa dike. Dersa me îro li ser vê mesela haya Cebrul Xewatir. Cebr el Xewatir. Mena Cebrul Xewatir mirov dilê însana nehêlê. Mirov dilê însana nehêlê. Gelî bira şikerandina dilê însana mîna şûşekê ye. Şûşe eger şikest, şûşe eger şikest venagerê wek berê. Dilê însana jî ku însan bişkinînê bi zû bi zû şûna wî nakê rehet nabê. Birînê dila gelî bira bi zû bi zû derman nabin. Bi zû bi zû birînê dila nayîne hev. Şikenandina dilê însana ji gunehê ku Îslam heram dike însan dilê însana bihêle. Nexasim însanê bêguneh, masûm, bêsûc û bêxeta mirov dilê wan bihêle. Nana ji bo Xwedê Teala Ezze we Cel wextê mirov tiştekî bi emriya Xwedê Teala bîne mirov wek şêra rabe ser xwe wê tiştê ha nake qebûl neke û mirov rexna wê jî bike. Ji vê ewkê Xweda Ezze we Cel ji pêxemberê xwe re got eleyhîsselatu wesselam û wesfê wî da got welew kunte fezzan gelîzel qelbî lenfeddu min hewlik got eger tê ya Resûlê Xweda Zimanê te nexweş bana. Her wextî te xeber kiribana û te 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 der alemê kiribana te dilê wan hiştibana lenfaddu min hewlik kes li dora te nedima. Kes li dora te nedima. Bileks wê bêtir ji te birevin. Ema pêxember aleyhi selatu weselam ti carî dilê însanekî nedihişt. Û tim û daîm ev gotina han li ser qelbî bî, Weqûlû linnasî husna. Mirov qencî ki destê mirov newê jî mirov zêdeyî ez nikarim nikarim bêjim xelas nikarim xelas. Însan gereka peyva nexweş îstîmal neke qolamîş neke di wecihê însanê misilman de. Ji gotinê pêşiya ji gotinê pêşiya bêjên Rehet bê şûna kêr û xencera, lê rehet nabê dewsa şûna peyv û xebera. Yanî kelîmeke nexweş mimkun e vî însanî hanakê heta sax e ji bîr neke. Beriya çendakê li Misirê Îmamê camiyê xutbe da. Yek hat ka çi di navbeyna wa de heye. Li ser di xutbeyê de ji îmam re xeberek got. Ji îmamê camiyê re xeberek got. Xeber got tabî vîdeoya deng tune ye. Îmam birsivayî da tiştê got bîst got îmam got Xwedê Teala te efû kê. Bi ji vî peyva got ji îmam re kir ji ca îmam re kir. Subhanallah. Ev îmam ku me'rûf e di nav miletê xwe de tê xuyakirin bi xizmetê re û bi sulhê re û her tiştî bi bare ye. Subhanallah. Navê pismamê wî ne. Îmam hate malê qelbî sekinî birina nexweşxanê û mir. Ji bo wê kelîmê. Subhanallah. Kelîmeke ew kuşt. Kelîmeke nexweş. Dilî wî hişt. Îca ji gotinê pêşiya bêjin sedbarê mila û na barekî li ser dila. Ev jî ji gotinê pêşiyan e. Îmamê Ebû Dawûd Sunenê xwe de ji Hezretê Enes kurê Malik Xwedî Teala razîbûna xwe lê werkê got, Kana Nebiyyu aleyhisselatu wesselam îze isteqbelehu ehed Ku hineka dihatine pêşiya pêxember silavê Xwedê Teala ser bin, fesafehu pêxember destê xwe ewil tavêtî da. Ewil destê xwe tavêtî da. Ku pêxember jî destî ber neda ha. Destî ber neda heta wî destê xwe ber nedabana. Ji adabê sunnetê ya mirov silav kire însanekî mirov destî nake bigirê û ber nedê heta wî destê xwe bikişînê. Pêxember destî ber neda. Ev jî. Manayê cebrul xewatir, pêxember dilî wî xweş dikir. Mana cebrul xewatir mirov dilê însana xweş bike, nexasim ku xweşbûna ha ne muxalifî sunnetê bê, Quranê bê, ji bo Xwedê bê, kelîmeke xweş bê. Û aleyhi selatu weselam û ti carî ku wecihê xwe ji alemê nediguhart. Mesela ku yek pêr dipeyivî, pêxember lê dinerî, lê dinihêrt. Ti carî pêxember berê xwe nedikir. Îro tiştekî pir qebîh e, tu însanekî bi te re muxatebe bê, te re bibiştexilê û tu berê xwe bidê wî aliyê. Ev nake kibr e, ev ji mezinahiyê ye. Û Luqmanê Hekîm gote birê lawê xwe çi? Wela tusair xeddeke linnas. Ku pozê xwe ser alemê re neke. Wela temşî fil erdî meraha. Ser xaka dinyayê bi galgal û bi kibirê û bi nefsê û icbê nemeşe. Innellahe la yuhibbu kulle muxtalin fexûr. Xwedê Teala ji wî însanê nefs mezin, kubar, his nake. Vêca Pêxember aleyhî selatu weselam destê hineka digirt ber nedda. Wextê ku li wa jî diştexilî yan pê re muxatebe dibûn Pêxember bi wa re diştexilî, Pêxember li wa dinihêrt aleyhî selatu weselam. Îmamê Muslim got Pêxember aleyhî selatu weselam digote Eşec ibn Qeys. Eşec ibn Qeys sehabî ye. Pêxember got wa Eşec ibn Qeys got xêr e ya Resûlê Xweda got inne fîke xîsletanî yuhibbuhum Allahu ve Resûluhu. Got du nîşan di hindirê te de hene, du elamet bi te ve hene. Xwedê Teala raserî min û te ye. Ji te hez dike ji bo wî ve her du tiştê baş bi te re û ez ji te hez dikim ji bo wî ve her du tiştê baş got bi te re. Got çi mire ya Resûlallah? Got el hilmu wel anat. El hilmu helîm. Tu helîm î. Mana helîm çi? Bêhnfereh e. Nakelê, nafûrê. Kengî însan gerek bikelê, kengî însan gerek bifûrê, kengî însan gerek hirs bê? Wextê ku însan tiştek giha namûsa wî yan dînê wî yan birayê wî misilman. Wextê ku di vir de xwe hîs bike, xwe pîs bike, îmana wî kêm e. Em wekî dî di qarşê cehela de û tiştê dinyayê, tiştê bêxêr mirov xwe aciz neke. Hezretî Ebûbekir radiyallahu anhu yekî sed xeber jê re kir. Dey nekir. Pêxember keniya. Rew pêxember Ebûbekir Xwedê Teala jê razî bê aciz bû. Gotiye ê pîs tu yî. Ê bê xwedî tu yî. Ê bê terbiye tu yî. Gotiye bîha pêxember rabû aciz bû derket. Ebûbekir got ya Resûlallah got ez fidayî te bim. Got heta xeber dikire min tu dikeniya. Heta xeber dikire min tu dikeniya ya Resûlallah. Û wextê got vêca min xeber kir tu rabûyî. Pêxember got çê? Got ya Ebûbekir dema ku xeber ji te re dan got Cibraîlê Emîn got wî bir siba te da. Got Ebûbekir ji te çêtir e. Gote wî ha. Got Ebûbekir ji te çêtir e. Ebûbekir musulman e, îmana wî heye, tu nehêjayî sola Ebûbekir. Got Cibraîl ber te da û gotî evokatî dikir. Wextê ku te birsiva xwe da ew Cibraîl got temam. Eleqê me hew ji birê me heye. Got çû. Ev e însanê musulman gereka karibê xwe û dilê însana nehêlê. Abdullahê kurê Ema, Abdullahê kurê Abdullahê kurê Ubeyê kurê Ka'b. Kurê Selûl. Abdullah ibn Ubey ibn Selûl serkêşê munafiqa ye. Serê munafiqa ye ha. Di zemanê pêxember de zilamê munafiqa ê yekemîn ew bû. Ev însanê ha mir. Ebdullahê kurê Ubey kurê Selûlî mir. Ev rîwayeta Îmam Muslîm e. Ji Enes got lawî Ebdullah hat. Ebdullah kurê Ebdullah lawê Selûlî. Got ya Resûlallah got bavê min mir. Û ez hêvî me tê ebayê xwe bidê min ez bavê xwe pê veşêrim. Vêca ku we zanîbane bavî çi digotin ji pêxember re pora serê we rabê. Digot eger Muhammed ji xezwê were em ê ber rawî ji Medînê bidin û Muhammed em ê zelîl bikin. Leyuxricenne el-e'ezzu minha el-ezel. Golayî digotiye wella ê ku destê xwe bidê pêxember ew rezîl e em ê wî derxin. Digote bavê xwe. Got de pêxember ka hat tê çawa wî derxê? Tê çawa pêxember ji Medînê biqewirînê? Vêca bavî mir. Û şev û ro qala pêxember dikir bi nebaşiyê sanekî fesad bû. Werê jî aleyhi selatu weselam mesela me ser şikenandina dilê însana ye. Dilê wî nehişt. Got ser çavat hatiye raşta ebayê Xwedayê da. Xwezî bûyê. Pêxember çû li serê mêj kir. Çû jê re dua kir. Rabû Hezret Umer hate pêşiya wî. Got ya Resûlallah û îdi heta vir bes. Û heta vir bes. Ev ka peyv ji te re kirin ya Resûlallah û serê munafiqa ye û tu zanê munafiqî. Û Xwedê Teala di Qur'ana Kerîm de gotiye, Wela tusellî ala ehedin minhum mate ebeden wela tequm ala qebrihi. Û yekî ku ji wan mir jî ne ser mêka û ne ser mezela bisekina. In testagfir lehum seb'îne merreten felen yagfir Allahu lehum. Ku Xwedê Teala gotiye 70 carî tu ji wan re dua kes we efû nakim. Pêxember got çi? Got ya Umer. Got Xwedê Teala gotiye 70 carî got ez ê zêdê hefteyê jê re dua kim. Wekî Xwedê Teala wî efû ke. Ji wî xatirê lawî wî Pêxember aleyhi selatu weselam hate ser cenaza wî. Eva rehme ne rehme, eva exlaq ev ne exlaq e. A gelî bira wella ez tim û dayîn bêjim. Musulmantî tenê ne bes e. Mêj û îbadet ne bes e. Gerek ev îbadetê re exlaq hebe. Îbadetê gerek exlaq hebe. Zaten Îslam hat destpêkê çi? Wan salê ewil tiştek ferz nedibû. Exlaqê wan, qîzika nekujin, îçkê venexwin, xemrê venexwin, zinayê nekin. Eşîra û îla mezin êrîşî eşîra û îla biçûk neke. Kes li edêl kesî neke. Ev exlaq bûn. Exlaqê baş di hundirê wan de dişandin. Şerîeta misilmanê gelî misilman şerîetê ha şerîeta mirov dilê însana nehêlê. Şerîeta Îslamê ya. Ku Pêxember aleyhi salatu weselam wextê kêmanî ki li ba li ba te dît yan ba min dît li ser mînberê navê wana digot. Zanê digot çi? Digot ma balu eqwamin yef'aluna we yequluna keza. Got çima hinek miriv hena werê dibêjin û werê dikin. Navê wana digot ji bo dilê wan nemînê. Ema namek û mesajek ji wan re dişiyand inu ew in xwe nas bikin. Ti carî navê wan nedigot. Heta aleyhi salatu weselam bêjin lem yekun sexaben wela le'anen. Bêjin ne sexab bû. Sexab çi ye? Ê ku dengê xwe dirakir ser alemê. Wela le'anen. Ne ji mirivekî digot laneta Xwedê Teala li vî bê yan vî bê. Ne ji tib'ê pêxember bû aleyhi salatu weselam. Îmam İbn Hişam sîreta xwe de got pêxember aleyhi salatu weselam roja Bedrê Roja Bedrê gosra sefê sehaba rast kir. Yekî sehabî haye navîna kê Sewad ibnu Xezye ew Xuzye. Pêxember gotî xwe rast bike. Got xwe rast nekir. Pêxember aleyhi salatu weselam got raşte darikî zirava. Bê helo helo zikî wî da. Ya bo vî xwe avête erdê. Ay û ay ay. Te te zikê me şand ya Resulallah. Sehabî got mala te. Ne a werê kir. Pêxember tirsiya. Ev Îmam İbn Hişam sîra xwe sîra xwe da. Got dî pêxember got tu çi dixwazî? Got ya Resulallah. Xwedî Teala tu şandî bi heqiyê û bi edaletê ez heqê xwe dixwazim. Pêxember got heqê te çi ye? Got ez ji darekê li te xim. Pêxember ew ji dar got heşte darê xwe tu jî li min xe. Got pêxember jî alo got av şoka xwe vekir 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 got min dî got de ka al vir xe. Got min dî hat nizîkê pêxember got mirç singa pêxember maçî kir. Got heqê min giha min. Pêxember got çima te werê kir? Got ya Resûlallah min bihîstiya te gotî ey got laşî bigihê laşê min ji misilmana û cehenemê nabîne. Got elhemdulillah laşê te yê mubarek jî min baş bi maçî kir. Ha got tu xatirê wê nakî heqê xwe stand. Got heqê min giha min ya Resûlallah. Ê şair dibêje çi? Wehris ala hifzil qulûbi minel eza. Wehris ala hifzil qulûbi minel eza. Ferucu'uha ba'de tenafur yes'abu. Bêje heya te ji însana hebê tu dilê wan nehêlê. Şikenandina dilê însana piştî şikenandinê rast nabê. Innel qulûbe îzâ tenafara wudduha. Innel qulûbe îzâ tenafara wudduha. Bi dilê însana Te ew muhebbet, te ew hurmet, te ew saygî te tê de nehişt, te şikenand. Şubhe zucacetî kesruha la yuş'ebu. Weke mîna şûşê nema divegerê weke berê. Îmamê Ehmed misnedê xwe de ji Enes Xwedî Teala jê razî bê got Enes got birakî me hebû. Birakî min hebû got teyrikî wî kevoka wî hebû, çivîka wî hebû. Got kevoka wî mir. Kevoka wî mir. Got Pêxember aleyhi selatu weselam gota Hezretê Enes got ka birê te Ebû Umeyr kanî? Ebû Umeyr heft heşt salî ye. Got ya Resulullah got got zaroka bêeqil e. Got teyêka wî miriye li malê devê derî digirî. Got kum here teziya wî. Dilê wî xweş kim. Ya Resulullah zaroka ku werin. Pêxember hat aleyhi selatu weselam got wî Ebû Umeyr birayê Enes Wî konçala kolaya ew çivîk xistiye da û digirî. Bavî miriye. Pêxember got. Got ya Eba Umeyr, ya Eba Umeyr, ma fe'elen Nuxeyr. Got bavê Umeyr, gavoka te ji pê hat gola mir. Pêxember di çav serî de dibir. Got Xwedê Teala rehma xwe lê kir. Dilê xweş kir aleyhi selatu weselam. Maşallah çiqa pêxember exlaqî xweş bin. Ma wextê exlaqî ne xweş bana Xwedê Teala digotî de digote pêxember bil mu'minîne raufun rahîm. Bi her kesê xwedan îman û behwerî bê pêxember dilovan bû aleyhi selatu weselam. Mesela me ser şikenandina dilê însana ya. Ji şerîeta îslam mirov dilê însana şikeniye. Wellahî pêxember dilê zarokê xweş kir gelî mislimana. Îmamê Muslim ji hedîsa Enes got em li cem got em li camiya pêxember rûniştîne, em li camiyê ne. Got yek hat hundirê camiyê de got çû mîz kir. Camiya te dît terahe tune ne û esîr tune û xalî tune got dor de mîz kir. Sehabî herin got lêxin. Femena'hum Resulullah. Pêxember got jê bigerin. Îmamê Doktor Nureddîn Atir şerha Bulûgul Meram Bi ji fiqha hedîsê got pêxember men'a wa kir got men'a wa nekirbana wê çi lê jî xin ev yek fitne camî di çi bê do û ya siya wê çekê xwe bi mîzê lewtê nifsê pêxember got jê gerin wextê got jê geran got herin satlek av lê kirin satlek av lê kirin û ka wera got ev der ku der e got xwedê ya Resûla bijin camî ye got ji bo çi ye got ez nizanim got ev der cihê îbadetê ye û cihê Quranê ye û cihê limêjê caka dî werê neka. Zêdeyî vê pêxember negot. Ev vî got heta ez sax im şîreta pêxember ji bîr nakim. Yanî got nesîheta wî xweş bû. Dilê wî nehişt eleyhî selatu weselam. Gelî bira, ayeteke sax ji bo Ebdullahê kurê Mektûm nazil bû. Ebdullahê Mektûm ji her du çava kor bû. Pêxember hatiye derê malê herê mala Ebû Cehil wan ji bo Quranê li ser wa bixwînê. Hîdayetê ji wan re bidê xuyakirin, rabû Ebdullahê Mektûm derket, got, Ya Resûlullah, got, kam bielmîne Quranê lo? Ya Resûl min bielmîne Quranê. Pêxember got, Îşkî mîna ji te pê ve. Biner, got, Ez ne vala me. Rabû Xweda Ezze we Cel got, Ebese we tewella en ca'ehul a'ma we ma yudrîke le'allehu yezekka. Got, Te wecihê xwe te te'l kir. Ji bo wî terê nav wan muşrîka di wecihê Ebdullahê Mektûm de. Tu ji ku zanî bilkî ev ji wan xêrtir e. Subhanallah. Pêxember got çiqa Ebdullahê Mektûm dîtiye? Got ehle û sehlen birê min Ebdullahê Mektûm ê got Xwedê Teala ji bo wî xatirê wî gazin û etab ji min kirî. Ebdek ji ebdê Xweda ye. Yeda'u sirrehu fi ad'afi xelqihi. Ti carî bi çavê kêmaniyê li însanan nerin.